Kerem ke zulam. Hetayê re meriv yanişiyê vegere baş e ne ku yanişiyê de dewam bike. Belê zulam. Aynî wisa. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi hamden yuafi ni'amehu ve yukafi'ul mezid ve salatu ala rasulina ve nebina Muhammed ve alihi ve ashabi ve etba'i ila yevmiddin. نحمدك يا جاعل جواهر العقول مكيفة بالعلوم. بسم الله الرحمن الرحيم. Em hemdê te dikin ya caîle cewahîril uqûl ya Xwedayê ku caîle cewherê eqla tiştê ku ji eqla düşünce dibe eqil û wî derdixe derva pê wî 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 ew digerîne a geraniya Xweda cewherê eqla mukeyefeten bil ulûmî. Gerandiye mukeyef mukeyefê bi îlma yanî bi keyfiyeta mukeyefê bi ulûma wî gerandiye. Cewherê eqla mukeyefê hatiye keyfiyetkirinê bi îlma. Yanî tabî kî cewherê eqla herêkî tiştê ku eqil tê düşünce dibe ê felsefê, ê mantiqê, ê matematîkê, ê filanê, ê bêvanê, ê başiyê, ê xerabî eger çi dibe bira bibe tev jî cewherî wî tiştê ku ji ji eqil tesewira wî kiriye, wî derxistiye derva wî kiriye mahiyetekî kiriye ilmekî ew ya hatiye mukeyefkirinê bi ilma hinkî jî herekî ilmê wî degişik degişik ilm. Feqet di vir de kelîmekî gotiye hinkî ji wê kelîmê re hene tune ne em nizanin yani. Wa nusellî em selawata didin ala heyûla suweril mentûqî wel mefhûmî. Şimdi di kitaba me de heyûla tunîne mehale mehal em wisa dibêjin. Wisa ye ne wisa ye. Dibêjin nabêjin dibêjin. Eqîda Seyde Mela Xelîl da heyûla diye bir şeyekî yok. Feqet heyûla îro ew e atom. Ew heyûla mane kan ha. Mene. Tabi atom e yani daha doğrusu ku nötron ku dibêjin ew jî du çekirdek e. Yek jî proton yek jî nötron e yani her halde du parçe ne. Ew in yani heyûla ew e. Ve nusalli ala heyûla li ser eslê koka suwerîl mentûqî wel mefhûmî li ser koka sûretê melfûzê û sûretê suwerê mefhûmê. Mentûq ê ku pê tê telafûzkirinê lefz e, mefhûm ew tiştê ku ji wî lefzî derdikeve. Li ser ku eslê Mentûqê ê ku pê tê xeberdan melfûzê û li ser eslê ê ku mefhûm e jê tê fêmkirinê, tê jê exizkirinê, jê girtinê ji wî lefzî, koka wî, em sawetê ser koka wî didin, demek koka wî kî ye? Hezretî Pêxember aleyhî selatû weselam. Yanî ku ê ku menbea îlmê daye me, Me kiriye xwedî îlm û düşünce û fikir û ku em ji xwe re tiştekî hîn bikin, menbea wî tabî ê ku mubellixê wî Pêxember aleyhîsselatu wesselam e. Esal ê ku daye Xweda ye ema ew kê wî mubellixî Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Û ala alîhî li ser alê Resûlê Xweda be es-sairîne ew jî ku sair in bîl îdafetî bi nisbeta îla kemiyetî ewdaîhî bi bal sayiya mewdûatê Pêxember aleyhîsselatu wesselam ku hat nisbetdayînê bal kemiyatî ve herekî ji xwe re ku mîqdarkî cuz'ekî jê girtine ewana jî Alê wî yê ku ken nicûmî wekî stêrkan e. Çawa stêrk li asîmana bi şevê ronî didin, evan alê beytê jî ewana nêka jî mutleqa piştî ku Resûlê Xweda aleyhî selatû weselam ji dinyayê neqil bûye, ewana jî wekî stêrkan e, îlmê pêxember bî mîqdar mer ji wan exis dike digire. Ve eshabihî û li ser sehabiyê Pêxember aleyhî selat ve selam be el munfeilîne ew jî ku munfeil in yanî înfîale qebûl kirine. Yanî etkilemiş bûne, müteessir in. Etkilemiş bûne bi tezkiyetin nifûsî ku nefsa xwe munfeilê bi tezkiya nifûsê nefsa xwe temîz kirine anil Me de teskî kirine jî anil fi'lil mezmûmî ji kirinê ne baş. Tabê ku munfeil bûne înfîala wan çêbiye bi teskiya nefsa xwe paqij kirine ku li heyata Pêxember aleyhî selatû weselam û fêl û hereket û gotinê wî nihêrtine bi wana nefsa xwe ji kirinê nebaş heta ji gotinê nebaş jî muhafize kirine. وبعده فيقول المحتاج إلى اللطيف المتين bal Xwedayê ku latîf e yanî ku la yudrikuhu la yudrikuhu tarf e la yudrikuhu al-absar ve yudrikuhu al-absar ve el-metinu û di her tiştî de jî quwetlî ye. Muhtacê bi bal lutfa Latîfê Metîn ve ye, ew muhtac kî ye? Umer bin Şêx Muhammed Emîn El Qeredaxî. Qeredax kê derê ye nizanim. Seyda ew ke Kurdistana Iraqê ye. Qeredax ê çima Qeredax e? Navê navê wê derê navê wî şehrî ye navê mesela Qizilcî. Qizilcî bi xwe şehrekî ye. Ya Qeredax şimdi şöyle bir şey ki yani Ev ya nav feqiyê ev Türkiye. ya feqiyê ev ya feqiyê Qizilcî ya. Ma feqiyê be jî yani her du kelimê wan jî Tirkî na. Qeredax Qizilcî. Belê zilam. Wan wan jî Efa anhuma Ömer bin Muhammed efa anhuma el Hadi. Ew Xwedayê ku mer hidayet dike bi bal rastiyê. Yequlu lemma kana ris he? Efa anhuma yani an Ömer ve Muhammed. Belê. El Hadi ew Xwedayê ku hadiye hidayeta mer bi bal heqiyê û rastiyê ve dike. Yequlu lemma kana risaletul maqulati. Demek esas sadece makulat ê Qizilcî ya, Risala Makulat. Belê belê. Lil Mewla el Qizilcî, ji bo Mewla Qizilcî rahimahullah, lema kanet risaletul makulat lil Mewla Qizilcî ma'a sigrî hicmîha, cisê çûçike, müştemileten Ala fewaîde menîfetîn, şamilê li ser hingî faîdê refîet. Lema kanet risaletul meqûlatî müştemîleten ala fewaîde menîfe tek wisa bû, Eredtu en ektube aleyha, ez binivîsînim li ser vê meqûlatê. Ela wela yek li min digere nasekine. Çav kim? Eleviyata me hay zû weriya. لما كانت الرسالة للمولى القزيزي رحمه الله مع صغر حجمها جسي كتشكة مشتملة على فوائد منيفة وأردت أن أكتب عليها فرائد فريدة شريفة أكتب عليها فرائد هنك فريدة شريفة يعني كو رفيعنا وزوائد لطيفة وزوائد لطيفة وهنك زوائد كو پر إنجانة يعني كو إدراك وانجي زحمته يا ربي تم موفق بكي ما خلي خلابتن مجتنبا عن الإيجاد الممل أو إيجادا ku mesela meriv ew ê çêke mil be yani meriv têra gêjaniyê çêke û wel îtnab el-mixil û dirêjkirina ku ziralî be jî edê xwe ji her diya jî mihafize bike. We semeytuhu navê kitaba xwe min kir Bi bedril ulat. Hîva ulat. Yani hîva ciyê bilind. Fi keşfil mequlat. Di beyana a zahirkirina meqûlatê eşeret. Nefeallahu bî kulle arifîn her ê ku arif be yani normal jî na xwe tala menfîeta arifa pê bide. Bi hurmetî seyyidil murselîn bi hurmeta mezinê pêxember aleyhim selatü vesselam. İşte em ê ilme i'lem jî bixweynin hetanî kê derê? Sê hebe, sê kelîme ne. Heta el mumkîn li xas ve îbaretîn uxra me a du jî bixweynin bêne wê derê ka mişa biqetin tamam. Ya'lem enne el mefhûme el mefhûme selasetun el wacib vel mumtene vel mumkin. Zatî di vê kaînatê de sê hebe ne. El wacibul wucûd heye, vel mumteni'ul wucûd heye, vel mumkinul wucûd heye. Yani ji van hersiya ji van hersiya hanêka mewcûdat ji van hersiya hanêka dernakevin. Ev hersiya. أن المفهوم والمعلوم أن المفهوم المعلوم مفهوم ê ku tê fêmkirinê ji lafzê malûm ê ku tê naskirinê pê ew jî tê ji lafzê huwe mefhûm ev e as-suretul hasiletu mineşşey'i indel mudrikî Ne were ew suretê ku hasil dibe ji tiştekî indel mudrikî ê ku îdraka wî tiştî bike. Îdraka wî neke suretkî jê re hasil nabe. He gere mudrik be îdrak bike ku tiştekî fotoğrafkî tê de li balê di eqlê wî di zêhna wî de we ya li ber çavê wî tiştî çêbibe. Ma'a qet'in nazerî digel qet'un nazera en îttisafî îttisafa mudrikê ku ew mudrik muttesifê bîha bi wî suretî be. Yani ew mudrik ew tiştê ku ji mudrikê re çê bibe ew tişt wesfa mudrikê ne. Ana vêga mesela wa tu dibînî gemîkî ji wê de tê şeklekî li ber çavê te çê dibe. Weya tesewira cimlekî dikî ji wî cimle tu tiştekî fam dikî. Ew tiştê ku tu jê fam dikî ew sûretê ku di eqlê te de di fikrê te de çê dibe. Ew ya wesfa te ye. Wesfa min e? Na. Na ew jî dibê kî ew jî dibê çi dibê Divê me'a qet'i nezerî an îttisafîhî, îttisafa mudrikê bîha bi wî sûretî, yanî mudrik muttasif bi wî sûretî nîne. Ew sûret tiştekî ayrî ye, mudrikê ayrî ayrî ye. Mudrikê Mudrikê Ahmed, Mudrikê Mihemed, Mudrikê filan kesê xaric. Sadece tiştekî Çira mudrik sebir bike, mudrik ez im tu yî. Tamam. Em dixweynin. Ji vê xwendinê tiştî hasil dibe, sûretkî ji me re hasil dibe. Evî sûret yanî ka wesfa me ye. Ne wesfa me tiştî ayrî ye. Ne wesfa me tiştî ayrî ye. İca dibe eqsam û eqsamê mefhûmê selaset. Eqsamê mefhûmê sê ne. Çima? Li'ennehu imma en la taslaha zatuhu min heysu hiye lil ademî. Binê te sala gewra sala gewra xwendiye? Te nexwend. Te îsm û cinsê sala gewra te xwendibiya te vê meselê te jê hayî bû. Ne? Nizam jê hayî nayê. He? İsm û cins ez zanim çi ye bêje. Şimdi ma ewk li'ennehu mefhum imma en tas la taslaha zatu zatê mefhumê min heysu hiye ji heset ewî zatî ku zate la taslahu lil ademî ji ademê re naselhe ew ewî vücudî ya la taslahu lil vücudî Ê ku la teslehu lîl edemî be Xweda ye. Xweda diselhe ji edemê re. Mesela binê di vir de du do hene. Mimkinî bi îmkana am heye, mimkinî bi îmkana xas heye. Mimkinî bi îmkana am ev e ku tu deruretê ji terefekî radikî li terefê didixî. Mesela. Terefê mimkinê bi îmkana am ewilî wî bibêjin. Em bêjin hebûna wî îlla darûrî ye, gere hebe. İlla gere hebe. Tunebûna wî imkansız e, jê mazeret lazim tê. Avya ê ku em ji terefê edemê re daruretê rakin îlla gere tunebe em viya evê îlla tunebûnê em îlla tunebûnê rakin em îlla hebûnê lêxin ew ya Xaliq Rabbul Alemîn e. Îlla gere hebe. İlla gere hebe. Ewil vücudi ya ku la taslehu zatuhu min heysu hiye zatî ji heysê ku zate la taslehu lil vücudi. Vücudê ra nasleh. İja em daruretê illa gere hebe em vê daruretê radikin ji vücudê em li edemê dixin illa gere tune. Ev ya çi ye? Ev ya şerîkul bal. İlla gere tune be ku hebe mazeret lazim. Di ê ku zaruret li vücudê dixin ew ê zaruretê tirakî mazeret lazim tê ê ku edema wî zaruriyek tu zaruretê ji wî rakî mazeret lazim. Dime ê ku vücuda wî zaruriye Allah e ê ku edema wî zaruriye şerîkul Allah şerîkullah e. Têbû. Ew teslihu lehema. Hem ji edemê re yisalihe hem ji vücudê re yisalihe. İnsan. Dibe ku hebe. Wisa ye. Dibe wan dibîn li ber çava heye. Û dibe ku tune be jî di tunebûna wî de mazeret lazim nayê. Yani ku illa gere hebe gere nebûya tune. İlla gere ku tune biya gere nebiya hebû. Ama ê Allah illa gere hebe tunebûna wî çênabe. Ê şerîkul barî illa gere edem be ew yê hebûna wî ye çê. Ewan her tê hate fehm kirinê. Ew teslihu lehuma ji hediya re ji vücud û edeme re yiselhe ba'de ibanihi anil fardiyeti lil mewcudi vel ma'dumi ala vecil bedeli. Tamam mı? Ba'de ibani piştî em wî veqetîn, ibane bikin, ayrılmış bikin anil fardiyeta lil mewcudi vel ma'dumi. Ji fardiyeta mewcud û ma'dumê em wî ku ev ya ava zeyd e, ev ya hê natiye dinyayê, a piştî ku em viya ji hevdû ewha biqetîn em viya nebêjin, çimkî ê ku ana hebe dikarî bê tune. Heye wa tu nikarî bê tune. Ê ku tune be karî bibê hey. Na tu jî nikarî bê hey. He? Ew ba'dema ye. Bi edemî îbanî. Ew teslehu lehuma ji edem û wücudê re hediye re cistelhe mümkünî bi îmkana xas e bi edemî îbanî yî bi edem ayrılmışkirina wî enil ferdiyetî ji ferdiyeta lil mewcudî wel me'dûmî ku yanî car heye heye car heye tune bê ku ê ku heye bê ê ku tune em qeyda bi wê derê nekin hema em li mutleqiyeta yî binêrin. Yani mesela ev ê ku heye tu jê re vê tune ye na. Ya ê ku tune ye Na ê ku tune be jê re bê heye ew jî nabe. A bê ku tu bê heye û tune ye insan olarak düşünce bibî veya heywan olarak düşünce bibî ya kainat olarak düşünce bibî a dibe ku hebe dibe ku tune be. Yani ji hebûna wî jî zaruret lazim nayê, mazeretkî lazim nayê û ji tunebûna wî jî mazeretkî lazim nayê. Ne weke ê ku ji hebûna wî mazeret lazim tê wekî şerîkul barî, ji tunebûna wî mazeret lazim tê wekî xaliq, ev ya ne wisa ne. Ev ya nika mimkinî bi îmkana xas e, her du terefê wî jî xas in, ne ji hebûna wî ne ji tunebûna wî tu sorikî dernakeve. Elawe çil bedel. Tabi her du bi hev re hem heye hem tune ye nabe. Cana ew be cana ew. Fel evvelu. İmma en la taslaha zatu min haysu hiye la taslahu lil ademi. Ê evvel ev e. Ve huve el bari teala. Ev ya Xweda ye. Ê ku la taslahu zatuhu lil ademi Xweda ye. Wesanî îca ku got la teslehu zatu lil adem min heysu hiye ew la teslehu nîne îca ew teslehu ewî li wicûd la teslehu lil wicûdî ye. Ew la teslehu lil wicûdî lil ademî û lil wicûdî. Ew ye jî lil wicûdî ye tamam e? Lil wicûdî ew yanê ka jî Naselhe ji wicûdê re ev ye jî el mumtenî ê ku mumtene. Hebûna yî hebe meazeret lazim tê. Lew kane fî ma aliyetun illallahu lefesedeta ke şerîkî wek şerîkê barî. Wesalî ku teslehu lehuma hem ji edemê hem ji wicûdê re hedê re jî tiselehe el mumkinu ew mumkinê el mumkinul xasu mumkinê xas. Ew mimkinê xas wekî çi? Kel heyewanî. Were. Divê. He? İbaretun ukhra. Çawa kat kuçuy ku. Ew da haşî kene biqelêve. Ha tamam. El mümkinul xas. Bele. Kel heyewanî. Kel heyewanî. Gotiye çima gotiye mimkinul xas. Hema ne bira gotiye mimkin çima gotiye mimkinê xas. Ve qeyyedehu bil xasî çima gotiye ê xas li itlaqihi ala ma sulibeti daruretu an ademihi. Çimkî wexta ku tu bî mimkin mimkin nevê ê xas şamilê li ser wî mayê ku zaruret ji edema wî hatiye ji tunebûna wî. Mimkin e yanî ku tunebûna wî ne zarûrî ye. Wisa ye. Düşün. Mimkin e yanî tunebûna wî îlla gere tunebe nîne. Ê ku îlla gere tunebe nîne ev ya di don e. İlla ya gere hebe ya ku hebe û tunebe tu sorun tê tune ye. Wisa ye. Çima li itlaqî ji bo itlaqî hî Seyda efwen. Yani ev ê ku mümkün e, mümkünê me di qismin. Ah. Mümkün di qismin yani. Çima gotiye mümkünê xas gotiye ki ê paşîn de gotiye ew evê ku disalihe ji bo hebûn û tunebûnê re tev ew ya mümkünê xas e. Çima gotiye xas? Al weqeyedew bil xasê li itlaqî ala ma sulibeti daruretu ê ku zaruret hatiye rakirinê an edemîhî ji edema wî yanî tunebûna wî ne mecbûrî ye. Ê ku tunebûna wî ne mecbûr be feyeumil ewwele ê ku hebûna wî mecbûrî ye Xwedê ye û we salîse û amê ji salisê ye jî ku Yanî hebe jî dibe tunebe jî dibe. Ku însan e. Tunebûna wî ne mecbûrî ye. Yani tunebûna wî ne mecbûrî ye di qisim dike binekê. Yani hebûna wî mecbûrî ye îja û dibe ku hebe û dibe. Ya hebûn û tunebûna wî her du jî ne mecbûrî ne. Xweş tamam. Awê gavê loma ku ji bo şamê ser van her diye jî bê gotiye ji bo şamê ser van her diye tê gotiye ê xas. Ew wucûdî gotiye ve qeyyedehu bil xasî li îtlaqihi ala ma sulibeti daruretu an edemihi ve ya sulibeti daruretu an wucudihi. Daruret ji hebûna wî hatiye rakirinê. Yani hebûna wî ne mecbûr e. Hebûna wî ne mecbûr e. Ê ku hebûna wî ne mecbûr e dibe ku qet tune be. Û dibe ku hebe û tune be. A dibe ku hebe û tune be. Wê gavê feya misalî se wesaniye. Yani îşa şamlê ser mumteni'ê û mumkinê tê. Ah, şamlê ser tenê. Ya ew ehedehuma geyra muayyenî. Tamam mı? Ya xud de şamlê ser her diya. Tamam mı? Ma sulibet daruretu an ademi, ma sulibet daruretu an vücudi. Ma sulibet daruretu an ahadi ma vücudu ji ademi ne ma'ye. Ne ma'ye. E, wê gavê feyaemmü selasete. Şamlê ser her siya jî. Yani? Sulibeti daruretu, daruret hatiye selkirinê ama geyre muayyenî. Darureta hebûnê mê darureta tunebûnê. He? Ê wê gavê tu nizanbî derûreta hebûnê derûreta tunebûnê ye wê gavê şamlê ser her yeşt. Her yeşt. Her yeşt. Her yeşt. Lê çimkî evê barî derûreta edemê ye. Yani î derûreta hebûnê ye. Evê şerîkul barî derûreta hebûnê ye. Ê dinêka di her yê de derûret tune ye. Îca kama min bêjin çi ma sulî be tu derûret û hayî ku derûret jê hatiye rakirinê. Ê em zan derûreta çi? Ha ku divê derûreta edemê dibe xweda. Divê derûreta hebûnê dibe xweda. Derûreta edemê dibe şerîk. Derûret xwe tamamîla rabûye hem hebûnê hem tunebûnê dibe heywan însan. Ve ale selasetî yelzemu cealul qesîmî qismî qesîmen. Li ser her siya jî lazim tê ceala qismê em bikin qesîm jî qismê re. Qismekî wî têkin qarşî wî. E? Wisa lazim. Sime kullun mînha ji van hestiya bedîhiyun, açix e, lî bedahetî me xerîhî, çimkî ciyê ku jê tê girtinê belî ye, wela yunafîhî minafiyê bedîhiyeta wî nîne, terîfatuha terîfata van hestiya bîma yeqtidî wî mayê ku dixwaze zatuhu el wucude ewî li edem e, zatî wî wucudê dixwaze wekî Xaliq ya zatê wî edemê dixwaze wekî şerîk ew la we la ne edemê dixwaze û ne wicûdê dixwaze her yek jî naxwaze a wekî heywan ew la we la çima lienneha lafziyetü çimkî Ewana lafz in. Tabi ji lafzê gaye jê çi ye gaye manê wan. Seyda Divê wela yunafîhî me got îsime kullun mînhuma mînha bedîhîyun. Evan her siya jî açix in. Çima lî bedahetî mexerî ciyê ku jê tên girtin belî ne. Wela yunafî munafiyê kulî mîna bedîhî nine terîfatuha ku em ê terîf bikin bima terîfa me bikin bima yaqtedu zatu el wucude. Yek terîf bikin em ê zatî wucudê dixwaze. Yan zatî wî edemê dixwaze. Yan zatî wî ne wî dixwaze ne wî dixwaze. Adê wela yunafî çima ev ya munafiyê vî tiştî nîne ji bedahetê nîne? Lienna lafziyetun evana terîfê lafzî ne. Beso. Aja were em adin. Ak esas em dixwendin. Adê ca ku em ê dîka ana bixwin eviya xweş derdikeve meydan. Nasıl? Tabi. Nasıl? Bira bira haya bira be. He? Bira haya bira be. E tabi.